Bigre. Berî xêr hatina qinatê we dikim. Navê me Xelat e, ez xelkê Sinûnê me. Xelkê Rojava û her yekî karibe misaeda wan bike qenc e jî re. Di wacibê me lazim em dîn hemû pêkve em pêkve rabin yek me ve ranabe heke em pêkve ranebûn. Xwedê wan ciwamêra jî wan jî teqsîr nekir ji me re vêca em jî mecbûr in ku wan ve rabin. Destpêkê bi xêr hatina qinatê we dikim. Navê min Sebah e, ez xelkê Sinûnê me. Îro em wek miletê Êzidî, em wek ciwanên Êzidî em wek gotî teberreata ji xelkê Sûrî re kom dikin, ji miletê me yê Sûrî re. Êka îro wek gotî fermanek hatiye ser serê wan ji aliyê Cêşil Hur ve, ji aliyê dewleta Tirk ve, ji aliyên dijminê kokê ve em karin wisa bêjin. Îro em teberreata kom dikin cil bên, cilik bên, mewad xîdayî be yanî çi tiştek ji destê miletê Êzidî hat, miletê Êzidî bêtexsîr e ji aliyê wan ve. Ji ber ku Li 2014 ferman bi serê me jî de çêbû, em jî wisa dirinin koçber bûn, em cîha de çûn, em bela bûn, em Êzidî bi xwe bi xwe wan cihê me kir, wan malê xwe ji me re vala kirên. Heta niha Êzidî dike 2014 dike fermana 2014 bas dayîn heta niha ew miletê me Êzidî li wê dirê maye jî û heta niha vê fermana ke bi serê wan de hatî heta niha wan Êzidiya bi xwe digirin jî û dest jî bernadin. Û çilo miletê Êzidî îro miletê me ye, em dijîn miletê me ye, miletê Rojava jî miletê me ye wisa xwişk û birayê me ne, dakên me ne, mamên me ne. Yanî hêviya min ji miletê Êzidî hemûyê heye meselen çi tiştî ke karibin ne tenê meselen mewad xîdayê yanî însanekî karibe silahê rake roja reş veyê li pîş me ye. Meselen ne tenê xelkê Sûrî serê wan de hat em bijîn hewa xelas bû. Li hîvê ne dora me jî bê dîsa. Dîsa fermaneke dî bi serê me de bê. Bikin a 2025ê. Vêca em hîvî ji miletê me heye xwe kar bikin ji vêkê re yek nebîje meselen hikûmetek heye ya niza çi yek pişta xwe bi hikûmetê germ neke. Bila pişta xwe wan ev wan e germ bê. Serkeftin ji we re.